Navê min Ayser e û eslê min jî Etmankî ye û dewa hema hema hatime şêstî. 60 salî ha. Zariyê min jî wa li Diyarbekir in. Heft hev, şeş hev kur in, hevik jî qîzik e. Wala çar hevê min jî mirine. Û de jiyana me zivistanê em li vir çi dikin? Em axura dikin, em heywan dikin, em tişt didinê, xwarinê, avê. Em karê xwe yê hundir dikin, em xwarinê hazir dikin, şîva xwe dikin wiya berav e, mesela makîne ye, hundir û paqij kirine. Havînî jî eynî kar e, eynî sinet eynî ew ke û wela a zehmet û karê me tev jî tu dibînî awa kî. Em çi dajon em mesela firingê, bîberê, em ji te re balîcan a vana te dî eva silqin. Salçê em çêdikin, em salça bîbera çêdikin, em çi nakin, em her ti fasûla dajon. Em her îşî dikin, em çi nakin, wala em deqekî jî betal namînin. Yani ew ka me ew e, karê me ew e û de ah karê me zehmeta gund her kes jî me zane çî ke çawakî ye. Heywan û dotin e, mesela çêlek in ew jî bi dotin in, golikê wan in, bi helanîn in, bi girêdan in, bi xorin in, heta mezin dibin. Karê gund a wisa zehmet e yan û her tiştê wisa ye. Da em ji baxçe heta tînin ew kê, da ahê jî te dê wa pê ve heye hêja. Jiyana me berê feqîrî bû, tişt tune bûn. Wala meriv car hebû pêxwas ji xwe re diçû çolê. Meriv birçî yan birçîbûn jî hebû, her tişt hebû ha. Me mekteb nexwend, bavê me boy kar me nekir mektebê. Wala ez û xwişka xwe her du jî eva biçûk em neçûn mektebê xwişka min a mezin tenê eva ji min biçûktir. Ew çû xwend bû hemşîre û evê me em feqîrî de heta ana jî em hê kar dikin hê kar dikin hê kar dikin. Wala vê berê rehet bû. Ew qa me zehmet nedî fena ana Quran. Ana zehmet e yano tu pê davê abrayê jî zehmet e, tu derê hundir jî zehmet e, her îşê wî zehmet e. Karê anayîn a. Her tiştê anayîn jî zehmet bûye mesele. Fena bûye xûnxur. Her tişt bûye ha. Karê wî jî wisa kesr e, nexweş e. Karê ewilî xweş bû, tehm bû, bi her ewkî bû, bereketa wî hebû. Ana tu dikî nakî tişkî bereketa wî tune. Her tişt yanû ewk nemaya ha. Evê ewilî jî wela me wisa hêsîrî didî lê ema fena hêsîrî ana me nediya. Wela bûkantiya min jî hêsîrî bû, bûkêrtiya min jî hêsîrî bû. Vana jî ewil du sal eskerî dikirin ha. Apo du sal eskerî kiriye. Em hatin bira mesela mala xezûrê min li vir bû ew jî feqîr bû min xwey nekirin. Ez ji xwe re gêrî dîsa min du heft zarokê min hebûn ana evê ku ana girtiye û hefkê viyayê me yê mezinê mielim. Min ji xwe re helanî em çûn çûn mala bavê malî eskarî dimînin. Em çûn wê rê em ji xwe re li wê bûn heta viya ji esker hat em ji xwe re hatin li vir jî dîsa em hêsîriyê de hêsîriyê de em ji xwe re dîsa gêrî çûn wê rê ba bavê min wan. Heta ku bavê min rehmet em hate qulpê û de em kete kiriya xelqê û ha vira û ha wira me heta qulkê xanî ji xwe re stand. Hema feqîrî bû pere tune bû ha. Perê wê çaxê çi bû yanû mesele? Di kaxid bû ya kaxidkî bû îdare nedibû zehmet bû ha. Ha me pir hêsîrî diya wele. Xwe re anedin qey ez 13 salî jî nebûm zewcî. Bi revandin çû. Ay ez ana bim ez dêm ana be sade bê ew kê zêrayê jî min mêr nedikir Quranê Kerîm ji derd û kula. Zariya mer derda dixwe, ji bûka dixwe, ji mêr dixwe, ji her tiştî mer dixwe. Piçûk û min nizanû me aqil negiyandê kê. De îro be îro be îroyên aqilî ne kî wellahî din pirî heb revandin jî naçin. Wî dayê ez hatim revandin hatim rehmetiyê bavê min got werin em me bir yanû Xwedê girayê me bir wêrê me em li hev hatin me bir. Riyê min negir min bavê xwe re xeber neda heta bavê min rehmet kir. Wî bi min re dida hema min riyê min nedigirin min digot qey min eynî sûc kiriye ha. Wela ewil rojê xweş tune bû hêsîrî bû lê ana de baş e em hev re îdare dikin êdin. Kam çi bikin mecbûriyê din. Hema vî yaşa de em ê nekin em ê çawa bikin hevdu mecbûr em ê din bi hev re çore çor dikin. Rê wala em bastêq jî çêdikin, em rûnê nivîşkî çêdikin, em dims jî çêdikin, em rîçala çêdikin. Em konser çê dikin, em salçê çê dikin, em meyvê vira çolê tev dikin em ê xwe yana hundirê erd de. Em tişkî nastînin mesela ne ji Qulpê ne ji Diyarbekir ji yan ji evê me ha zehmeta me tê ha. Em tişkî nayînin ji derve. Gûzê me jî tê mesela meyvê me sêv her tişt her tişt her tişt. Tovê xwe li tînin, tovê firinga, bîbera, balîcana, xiyara, tiroziya, zebeşa, qawina em hemiya li tînin. Û em çi bikin wela karê me ew e. Cotê xwe ji xwe re em dikin, em datînin, mişarê xwe dikişînin, em şitlê xwe datînin. Mesela vê bîbera, vê firinga, vê her tiştî em bi destê xwe ji xwe re dikin, datînin, heltînin. Û derûn û toraq jî em dîsa ew jî tê kilan, tê helanîn, tê danîn. Dere dikeve kaniya em derin tînin. Em royê du cara didoşin. Mesela em navê royê didoşin em wî şîrî haveyn dikin. Em êvarê jî didoşin haveyn dikin. Serê sibê em wî dikilên dîsa dikeve dotina royê serê sibê em wê toraqa wî didin ser. Mesela em datînin êvarê vala dikin. Dotira royê eynî dîsa em dehna panêrê wî dabinê, em êvarê panêr vala dikin, em panêrê wî dikelînin, em dikin sûravkê, em davên erdê, em nizanim zehmet e yan û her tiştê wî zehmet e ema karik jî de gava dizên ew jî hûrik in. Heta em parî helege dikin, mezin dikin. Heta nizanim em yan û şivantiyê dikin, em pir zehmetê pê ve dibînin ha. Em her ewkê pê ve dînê. Panêr jî rehet nîne. Dew jî wisa rehetî nayê kirin. Pir re jî zehmet e yan. Em derziya lê dixin, em aşî dikin. Jê re divên le a spî heye lê dixin, heb didin wan. Didin bizinin çêleka jî, didin karika jî, didin bizina jî, em didin hemû tiştî jî. Sade heywan in û çêlek in. Em yan îlacê li wan dixin, em heba didin wan. Dinê meriv nexweş dikeve, meriv îdare nake, îdare nabe, meaşê me tune. Meaşê min ne heye nebê apo heye. Em îdare nake, em ji xwe re dixebitin a boy îdare xorine û azarî. Em nikarin li şehra îdare kin a. Apo jî nare. Ka qe havîn de piyê wî hê neçiye Diyarbekir, ne qulpê. Naçe. Te divê ji min re bîna axa gundê min tê, xweşa min dere li Diyarbekirê îdare em nakin. Xweş e bira xweş e ha. Îdare me li Diyarbekir nave, em kulfet in îdare nave, em kiriyê xelqê dane. Yan em di kirê dane ha, xaniyê me tune, wellahî ne xaniyê me çîçik tune. Zivistanê tune ne ana sê mal ho li wir dimînê li wî gundê hember, sê jî ava li wî te dî gamer derenda camiya sê mal jî wa li wê dimînin û îsal hevkî va li vir dimîne li vir jî namîne em tek malkî diman par em çiqas tenê li vira bûn. Diya min jî ana tê ba me nare zivistanê li vira dimîne. Naçe em wala em tenê ne ji xwe re. Yek li vir namîne. Havînê pir in nêzikî 20 mal zêde hene. Tev xanî çêkirine, bînayî çêkirine, havînê tên baxçe maxçe xwe datînin. Bûstan mûstane xwe dikin derin. Xwedê ema aqûbetkî bikira nava vêyan mileta Kurd jî tişkî çê bikira. Hema tişkî bikira destê wan jî qene ji van hêsîrî û feqîriya wellahî didin televîzyonê meriv ji xwe re ez her şev nahêlim edê bona Xwedê tu bigirî meriv guhdarî neke. Ewqa feqîr û fuqare tê de diçin hema heqkî bida wan. Ew jî tişkî bû. Vê hêsîriya meriv nedikişa. Ana ku em jî rastî heqê xwe bibûne qe me vê hêsîriya dikişa na. Yanû ew ka dinyayê meriv ji xwe re hereketê xweş bike yanû her tiştê xweş bike, jîhana xweş bike. Navê min Gerden. Bûme şêstî heftê wan de re bûbim. Belkî zêde be jî. Yanî ez wî nizanim emrê xwe ha. Ez ji te re bim. Em ji xwe re revî. Me derê xwe vekirî hişt. Agir avêtinê, te şewitandi, yox kirin, tişkî nehişti. Em ji xwe re ketine war me wala me xwe veşart ber ez kerem newêr bû tirsiya. Ji xwe em bigirtin em jî davêtin nava agir. Em newêr bû. Ez Şakirê xwe re Şakirê me wiha ez qurbana canê wî bû. A ew bû law. Dewarê me delê dabû. Tişt dewara nebû. Gol molkî me birin ji xwe re. Birin eskerî şerê kir xwe. Lê dewarê gir nebir. Çêlek biribû. Fetilîn çêlek neketin panzêrê. Fetilî. Ê ew bû law ka zêde çi be ji wê de tir here. Pir zor me derbas kiriye pir ha. Yanê îsal jî du sal sê sal e dîsa em derin em par jî pir zaf zehmet bû pir ha. Dîsa bi top û tanqa bi helîkoptera dîsa li çolê xist li dehlê xist. Em ji xwe re revîn. Ez û Keremê xwe em revîn. Wisa jî hatî bû bûm karim herim. Em ji xwe re revîn. Em gelekî jî çûn û xalê te erebanî pêşiya me. Em çûn 4-5 roj man. Em car dinê vegeriyane ser gundê xwe. Natu serxanî ne şewtand û tişt nekirû. Digot tev Elî Qoterê dîsa helanî. Elî Qoterê helanî ber. Na ser mala. De bivim çi la? Wala me pir zehmet diye yanî me pir îskence diye. Xwedê bê rehmê la her kesî li me jî bê rehmê. Û kazê de bivim çi? Îsal jî em êvar dibin diketin nava ciya ha min digot ha ev gave ha ev gave ha gave tişt nebû. Pirî heron digeriya lawo. Em ji heronê pir ditirsiyan. Ew jî davêje ha. Ew jî davêje. Yani vê dewleta pirî lawo tadayê zilmê dike li me. De nizam li kê dike nake, li cê dike, li me dike, li qulpê dike, li gunda dike. Li alî ew kê digot tişt nehişt. Li alî Silîva, li alî Şikeftî wan alî ku dîsa tê daye. Û me ji xwe re em law sekinîn em me da nava dar girtî em sekinîn em çi bikin. Rebê alemê di qetlê nedekirin, zilmê nedekirin, xûnê nederêtin. Silahetka xêrê bikeve nava umetê, bikeve nava miletê, bikeve nava gunda, bikeve nava qezayê, bikeve nava şehera. Ew li şehera dixe. Xwedê silametiyê bişîne law, Xwedê her tiştî raya Xwedê bi av û newala de rast ke û Rebê alemê din qetlê nedekire xîret û xaret û zav û zîr nekeve nava dest û piya. Az wî divê maleyê de tişkî min nema. Qediya.